gelê Kurd li bajarê Girkêlegê da kete kolanan û kêfxweşiya xwe bi hevdîtina fermendarê giştî yê Hesedê Mazlûm Evdê û serokê Partiya Demokrata Kurdistanê Mesûd Barzanî daxuya kirin. Gel bi sedan otomobîlan kerwan çêkirin û li nava kolanên sereke yên Girkêlegê û Rimelan geriyan. اما کسایت گلگی کیفامات یکبینا کرده خاصتا جنرال مظلوم و مسعود برزانی کیفام گلگی هات کیفام گلگی جکیتی رتی جکیتی براتیا مرواتیا عشیرتیا حرتشته گلگی کیفام هات یکبینا کرده ام پیسر بلندن و خدای تعالی بگه تم خیر و خوشی بید. Keç û xor dayîk û pîr û kal jî beşdarî vê kêfxweşiyê bûn. Ciwanan alên Herêma Kurdistanê û Hêzên Sûriyayê Demokrat bilind kirin û doza berdewamiya yekrêziya mala Kurdî kirin. Bazirganan jî şîranî û fîkî li wan belav dikirin. Bi rastî em gelek îro kêfxweşin. Yeka hûn dibînin îro bi hezara derketina kêfxweşiya xwe dine xuya kirin. Bi rastî ev yekîtiya gelê Kurd em hêvî dikin bi serî derbas bibe. Ji ber ku îro şervanên me şervanên Qesedê berxwe didin. Em hêviya serkeftinê ji Kurda hemû re dixwazin. û yeka hûn dibînin îro bi hezara derketina derketina qadan vê kêfxweşiyê dine xuya kirin. Em hêvî dikin her dem Kurd bibine yek yekîtî. Dayîkên kulkolanan pêşwaziya ciwanan dikirin bi dengê bilind banga yekîtiyê dikirin û dana xuya kirin ku ew li benda serkeftina doza Kurdî ne li Sûriyayê. Da ku bi azadî û rehetî bijîn û mafê wan yên rewa newe winda kirin. Hêvî dikin yekîtiya we herê serî ji bo ev milletê me ji bin zilm û zorariyê derkeve. Her bijî Kurd û Kurdistan, her bijî qiyadatê Kurdî, her bijî xwîna şehîda îro ev welat xwîna şehîda ala xwe. Dibe em ber mafê xwe xwe nedin alîkî. Her bijî. Kerwanên otomobîlan nêzî sê demjimêran geriya û heya êvarî jî bi qêrîn û sloganan berdewam kir. Rûniştivanên Girkêlegê bi vê kêfxweşiya xwe dana xuya kirin ku hêviyên wan geştir bûne û bangewaziya hemî partiyên Kurdî kirin ku yekrêziya wan berdewam bike û mafê Kurdan di Sûriyaya nû de were bi destxistin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkêlegê.